guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Sezgîn dengê min kî ketiye ji xwe diyar dibe, hinkî îdare bikî yanî. Bi min baş lê havîn qediya serme hat normal. Erê payî saat 30 yani li her derî ez xwendekar çi bibînim wan top dikim, qala felsefeyê dikim. Îro jî hey saet li dibistanê min qala felsefeyê kir. Heyfa qirkateyê Murat. O dengê ketîn kî îdare bike. Derbas bî. Yani di navberê de û qehwa germana tu carna bibînî baş dibe. Xwazî îro em şer ixlamur çêkin? Na, em dev ji qehwê bernakin. Ha, tamam. Carektin tişkewaz nebîsim Sezgîn. Yani ev ritüeleke. Dîsa jî merek ar carna îstisnayî. Ev ne ritüele? Ev şkerema xure bi têgehê nava biçûk neke, viya ne ritüele viya êdî felsefeya me ye. Tamam. Carektin ez nebîsim. Biborîn afûke. Yani dengêm ketiye ez nikarim pir şer bikim bi te re? Vê çaxê ez jineke ixlamur çêkim bikim nav qehwa. Na Sezgîn ez ê qehwa xwe Tamam, bixwim. tu ve naxuye. Tenê carna gava qehwe sar bû tu piçkî qehwa gerim bînî. Yani serçava. Tanî anî tenanî jî mala tanam çi bêjin. Qeyam ji bo şer nakim. Na ez ê bînim ya çawa. Murat, di bernameye berî de li ser dibistana stoyê me bingehek danîbû û me em ketibûn nav felsefeya dibistana stoyê stoayîst dibêjin? Yani peyvek stoayîst? Stoa Parîz bikartîne. Yani ew dibistan di felsefeyê de, di dîroka felsefeyê de dibistan wek ekol tên bikaranî. Yani Stoa Parîz tên bikaranî. Ya dibistana stoyê û di şopa wan de diçin jî Stoa Parîz. Vê çaxê ez jî wek têgeh ez bêjim Stoa Parêzan digot ji bo bextewariyê ji tiştên zêde dûr kevin, daxwazên xwe kêm bikin û jiyaneke sade deynin pêşiya xwe. Bi vîya wayî şîreta li me dikirin. Em ê îro jî di vê bernameyê de bi hûrgulî dîsa behsa dibistana stoyê bikin. Belê, yani wek te got me qala felsefeya wan kiribû, bernameya ewlî me hinek qala dîroka wan kiribû, yani di nav kîja şerta de derket holê û çarçoveya felsefa wan bingeha xwe şikû digire. Felsefeya stoyê Sezgîn merev dikare wek felsefeya ahlaqê binav bike. Ji xwe eger bala te kişan dibe di serdema Helenîstîk de ji Epikûros dest pê dike. Yani hema bêje bi temamî û bi giranî li ser felsefeya ahlaqê disekinin. Jiyaneke bextewar û çawa dibe, jiyan mera çawa dikare li gor xwe jiyaneke sade, jiyaneke mütevazî wa bike. Vana jî mera stoyê jî mera dikare wek felsefeya ahlaqê binav bike, çimkî felsefeyeke di nav jiyanê de ye. Li ser jiyanê ye, li ser tevgerên rojane, li ser rabûn û rûniştinê ye û piranî gava mera dixwîne ji xwe wek şîreta didin me. Erê wek di serî de me got digo dev ji tiştên zêde berdin jiyana xwe sade bikin. Erê yani min jî ji te re got lê nizanim. Ka hala vê bernameya jî ez guh bidim felsefeya stoyê belkî carqana bibim Murat ez ê dev ji erebê jî berdim telefonê jî bikar nayînim ama tu çi bêjî ez ê wek te bikim? Ez nexweşim îro Sezgîn ez nikarim tişkî bêjim. Madem Murat me got jiyaneke sade û ji tiştên zêde em xwe dûrxin, çima li ser dibistana stoyê em bernameya duyemîn yani bernameyeke zêde em amade dikin bi taybetî em ê îro behsa çi bikin? Yani dibistana stoyê em çima bernameyek zêde çêdikin ji bo ev qîmeta kêmbûnê baş bê femkirin Sezgîn. Bi pirsiya we tu dixwazî min bixî zorê ez fem dikim diye. Aras Sezgîn yani min jareke cuda û taybet tune ye. Ew tiştên me di bernameya berê de qal kirin, tenê ez dixwazim hinek berfirehtir bikim. Tedî felsefeya stoyê qala jiyaneke sade dikir. Ji jiyaneke sade qesta wan çi ye? Yani ev jiyan di nav xwe de çi dihewîne an ji nav xwe çi derdixe û sade dibe. Dixwazim hinek qala vana bikim. Belê bo bextewarî qala jiyaneke sade dikin yani dibên dev ji tiştên zêde berdin lê weka ku li vir qesta wan ne tenê alavin û ne tenê tevgerin jî. Belê di felsefeya stoyê de em veguherîneke zihnî jî dibînin. Yani gava dibêjin dev ji tiştên zêde berdin tenê qala alavan nakin. Ji alî zihnî ve jî dibêjin dev ji fikrên zêde berdin.
yani hem jali tevgeran hem jali fikrini qala jiyaneke nû dikin helbet viyanet tiştekê nû ye yani filozofên berî wan wek Epikûros jî li ser vê mijarê sekinî bû lê felsefa jiyana stoayê bêtir belav dibe yani bêtir cih digire nêzîkî 500-600 salan bandora xwe didomîne. Vê fikrê jaliyê erdnîgariyê ve xwegiyan dî gelek welatan te gotibû li Ewropayê belav bûye gihîştiye Romayê û neşabin piştî xiristaniyê jî bandora xwe domandiye. Belê o tedî me gotibû xîncî Ewropayê li roşhilat di felsefa İslamê de jî yan felsefa stoyê dibînin bi navê revaqîyûn wek ekoleke di felsefa İslamê de derdkeve pêşberî me ez dixwazim vîya dubare bikim sezgîn di bernameya berê de me gotibû stoa navê avahiyeke mîmarî ye ji stûnê birabê bîra me gava derbasê felsefa İslamê dibe bi revaqîyûn derbas dibe yani ev watê nava me re gava fehm bike bi rastî jinek bêtir di hişê me de rûdinîvan tişte. Murat te gotibû felsefeya stoyê hem jaliyê fikrînî û hem jî jaliyê tevgeran qala jiyaneke nû dike. Ev jiyana nû jiyaneke çawa ye? Ya ev jiyan yani jiyaneke sade ye. Lê ev sadebûn ne sadebûneke derveyî jiyanê ye. Yani nabêjin bi temamî dev ji her tiştî berdin wek dewrêşa ji însana dûr bijîn bi temamî xwe ji jiyanê qut bikin tiştek wer nabêjin. Mînak ev mînaka felsefeya stoyê ye ez neşarkim Epiktetos vê mînakê dide dibêje yekî dewlemend eger xwedî fezilet be dikare vê dewlemendiyê ji bo başbûna xwe û ji bo başbûna xwezayê bikarbîne. Mesela li vir jê re nabêje dewlemend bira dev ji dewlemendiyê berde bira dev ji her tiştî berde. Li gor bikaranînê dibe eger bi awayekî fazilet bi awayekî ahlak bikarbîne dikare hem ji bo xwe hem ji bo xwezayê tiştekî baş bike. Felsefa stoya jî yani li gor van ew em dîsa dikarin bêjin hem jalî fikrî hem jalî tevgerî qala jiyaneke sade dike û dibên ev sadebûnê di nav jiyanê de ava bikin. Baş Murat ev jiyana te got bi fazilet jiyana sade em ê çawa ava bikin? Li vir sezgîn giringiya xwezayê derdikeve pêşberî me. Te got em ê çawa ava bikin bi alîkariya xwezayê em ê ava bikin. Li gor felsefeya stoyê divê em xwezayê nas bikin. Qanûn û pergala xwezayê baş fehm bikin. Li vir xweza ne tenê xwezaya em têde dijîn yani wek hawirdorna qala gerdûnê dike ya wek qanûnê gerdûnê. Divê em vana baş fehm bikin û li gor vîya jiyaneke xwezayê ava bikin. Jiyaneke xwezayî yani ji qanûn û pergala xwezayê divê em çi fehm bikin Murat? Di xwezayê de tiştên em nikarin biguherînin hene. Mînak mirin. Felsefa stoyê li ser mijara mirinê pir disekine. Tedî Epikûros jî qala vê mijarê dikir. Dibêjin em çi bikin jî nikarin ji mirinê xelas bibin. Yani dibên mirin tiştekî xwezayî ye. Loma divê em mirinê qebûl bikin û bela sebe xwe ji bo mirinê netirsînin li ser mirinê xwe neqeherînin. Yani divê em çi bikin jî em nikarin rê li ber mirinê bigirin. Mesela dibê ev qanûneke xwezayî ye loma divê ev fikrê mirinê divê em dev ji vê fikrê birinê berdin. Yani gava qala jiyaneke sade dike jalî fikrî ve qala vê mînakê dike. Yani divê em tiştê em nikarin bikin divê em dev ji wan berdin û rêyeke nû li ber xwe vekin. Bê encam bimîne. Erê yani tu çiqa bikî jî divê bê encam bimîne û divê tu jiyana xwe jî li ser vîya biheremînî. Jalî fikrî ve jiyaneke sade li vir derdkeve pêşberî me. Yani dibêjin tiştên tu nikarî biguherînî di mejiyê xwe de bicih neke. Hişê xwe ji wan fikran paqij bike û berê xwe bide tiştên din. Li gor felsefeya stoyê ev metod jalî ruhî û zihnî ve meriv kamil dike sezgîn. Yani ruh û mejiyê me re ji fikr û ramanên bela sebe xelas dike. Ev jî ji bo însanan tişteke pir giring e û rêya vîya jî felsefe ye. Loma Epiktetos dibêje ez bi felsefeyê re mijûl nabim. Ez xwe xelas dikim. Ji çi xwe ji çi xelas dike? Ji nexweşiya zihnî, ji nexweşiya fikrî. Xwezî min jî ji nexweşiya qirkê min xelas bikirana. Lamûr teklîfê te kir te qabûl nekir. Nay,
Yani Epiktetos mjubuna felsefe ve kareki em bejin kareki xondene kareki entelektüel eri ev alici heye le mjubuna felsefe وەک خەلاسکردنا خۆ دەبینە یعنی وەکریا خەلاسیە دەبینە لۆما دەبێژێ ئەس فەلسەفە ناکەم ئەس بە فەلسەفێرە مژوول نابم ئەس خۆ خەلاس دکەم تەگۆ ji nexweşiya zîhnî yanî ji nexweşiya fikrî xwe xelas dike belê ev nexweşiyeke çavê Murat nexweşiyeke nû tu ji ber derdixî yanî me netirsin îro ez ji ber ku nexweşim sezgîn qala nexweşiyê dikim tiş nabe nexweşiyek nû derkevê jî her çiqa قهوه ما باش نکش بلکه پونگ بکلینم پشتی برنامه زانی پونگ درمانه یعنی جبوی همون نخوشیه راست جارا داوی ازی بپرسم تا اغلامور نخواست تازه هم پونگ بخن ناف قهوه او چاوه دبه ولا دناف قهوه دبه یعنی تو بجربی نجارک سزگینه گشته تشکینه به ازیجی تعم بکم سزگین نخوشیه فکری قستوان اوه تدی جارنا جبر فکرین خراب آنجی فکرین بلا سبه آنجی فکرین توشو موشو مرف خو عاجز که مرف به حضور دبه یعنی اشت که و سری مرا تدی دسترانا داد بین یا سری مدیشش درد دنیای یعنی نخوشی فکری اوه اپیکتتوس دبیجه بریا فلسفه مرف جوان فکرا خلاص دبن و فکری خو دگوهرینن و بویا وایجی جانا خو دگوهرینن یعنی میزه لبر قala gringiya guherini ve guherini dike. Be guherini ve o qala encamı vanjı dike. Yani merak arı bejir rast qala tedaviye ke felsefi dike. Aynen wisaye yani tedid hnek nexweşiya de doktor dibêjin here ciheke cuda here nav hewa paqij yani dibêjin cihê xwe biguherîne. Epiktetos ji bo nexweşiya zihnî dibêje fikrê xwe biguherîne. Yani dibêje birêya felsefeyê xwe ji nexweşiyê xelas bike. Yani tiştek o ez dibînim felsefeyê ji bo xelasiyê wek riyek nîşan dide, wek çareyeke nîşan dide. Tedî ev mesele di felsefeya Pisagor de jî hebû. Pisagor digo biriya felsefeyê meriv dikare rihê xwe paqij bike. Lê felsefeya Stoyê viya wek rêbazeke nîşanî me dide bi awakî sîstematîk û bi pergal yani felsefeyê wek dermanekê, wek tedawiyekê derdixe pêş. Belê wek dermaneke derdixe pêş û dermaneke baş derdixe pêş. Her doktor ve dermanı nanıvisin ancak liciyeki doktoreki nasıl semera hebe ve dermanı dinlevisin. Uroy secara biziki birçiyan biziki ter nizanım. Yani vago ter prani ver tavsiye edik. Yani bırak pişti kahve dest be bakın. O hedi dozavi zeyde bakın. Sezgin yani vakte go qav tedavi o derman şibandineke baş ku Epiktetos an filozofindin yeni stoayı ji bo xelasiya nexweşiya fikrî û ji bo gîştna bextewariyê felsefeyê nîşanî me didin. Lê Epiktetos li vir tiştekê girîng dibêje. Dibêje şaşiya me ya herî mezin ev e ku gava yek bi felsefeyê re piçûk mijûl bibe heta bi gotina wî bêjim dibe gava felsefe li lêva yekî bikeve radibe rêbertî dike û dibêje rabin em dünyayê biguherînin jinû ve ava bikin dibe ev tişteke şaş e dibêje berî ku dünyayê biguherînî pêşî xwe biguherîne yani tedî hema pirtûkekî an jî aforizmayekî felsefeyê dixwînin dibên o nizaviya şaşe nizaviya pir rast e wî digînin asta xwedaya nizaçe otorîte dibînin Epiktetos dibe ya dibe bisekine dibe milletê raneke piya dibenkî dibe pêşiyê xwe biguherîne yani dibe berî ku dünyayê biguherînî pêşiyê xwe biguherîne li vir giringiya ew ê derdixe pêş sezgîn yani dibe gava felsefe li lêva yekî bikeve ew pirsgirêk di dema wan de jî hebiye yani hîn kesên ku baş neketine nav felsefeyê kesên ku giringiya felsefeyê fehm nekirine dibên hadî rabin em dünyayê biguherînin em tişteke nû ava bikin Epiktetos viya şaş dibîne dibe berî xwe biguherîne. Yani bi min rast dibêje li vir ez Epiktetos pîroz dikim wek te got yani ev tişt di roja me de jî meseleyek bi rastî pirsgirêkeke mezin e. Belê bi min jî rast e û yani jiyana Epiktetos sezgin seriya mînakeke baş e Epiktetos kolê ye
yani di dema Roma'yı da kole buye. Bifekre yani di nav koleya da kive demek koleti vakt tişteki kanuniye yani hakkı statüye ke dure serbest mine dikevena felsefe o jana xo peduguherine yani beriku jana hamu koleyan buguherine jana xo peduguherine juxo despetke yani Epiktetos lur de beje ya de be labise bismillah tun tenavi felsefe no bihi isturad bi de beje hem dünyayı buguherinin dünyayı xalas bikin de be peşi tu xo buguherine yani de be peşi tu be insan u merif dure qala dünyayı bike u sezgin vakta go ev de roja medeji perskreke mezne yani حزار مینا کنی هنه بفکره یک لمالی بگده خوره به زمانی خو خبر ناده و را دبیج انسان را دبیج زمان پر گرینگه یک بشه و روز دستی خود تلفن داناینه و جدر دورا خوره قال زراری تلفونیت که یعنی تبیستیه او دیو باف جه او پر عاجزن دبین زاروکی مقد پرتوک ناخوینن تم yani تقابل اندوان رود نیجی تلفن دستی مزنا ناکه زاروک جلته میزد که دبینه Rojek pırtung nakın deste xurupelek naxuynen u dbeje gedem çima kitap naxuyn pırtuk naxuyn yani Murat tamam em zerete ne vesilin belli tu disa herz be ya haysuna qarı kamil yana mene pırtışta bu gota tamam xwaciz ne kadar jvantışta berde em veger sen mijara xwe Murat tego Epiktetos dbeje peşi xwe bu görine bele brasi gotunek dici de لور ام دکارم بیجن اپیکتتوس قالا خلاصیه که شخصی دکه یعنی اف پرگاله کو قال دکه پرگاله که شخصیه یا دسری ده وک پرگاله که شخصی خویات که یعنی دبیجه پیشی خوب بگوهرینه لی اف پرگالاوی او فلسفه اوی شخصی بونه دگیجه گردونه یعنی نتنه شخصیه دبیجه خوب بگوهرینه جدر دورا خوره ببه میناک تو جی ریا راست لبروان وکه و بوی آوایی در دورا خو بگوهرینه یعنی خو بگوهرینه جو خو دست پی بکه لیلور نسکنه ببه میناک ریا راستی لبروان بخه یعنی جه میکروکوزموسی بر به ماکروکوزموسی لما سezgin لور دبه پیشی خو بگوهرینه و دبه گاواش خو herkes خو بگوهرینه و دنیا جی بگوهره yani tu bitena seri xo belki nekare bi milyara insana bugüherini led be tu ve felsefe navanda belav biki herkes xo bugüherine şu dünya dugühere tedi felsefe stoye dugot xozay nas bike kanunin xozay baş fam bike ev mesela guherini ji hinek bi pergala xozay ve gredaye çava greda yani tekiliye ka çava heyad navberavande felsefe stoye dibêje xwezayê baş nas bike û li gor wî tev bigere dibêje tu bi tena serê xwe nikarî dünyayê biguherînî weka me got dibe ev tişteke zor e tişteke derxwezayî ye dibe ji bo wî xwe neqeherîne û enerjiya xwe ji bela sebe nede serviye dibe dêrva wî re xwe biguherîne yani dibe dev ji tiştên ku tu nikarî bikî û biguherînî berde berê xwe bide tiştên ku tu karî bis ya ne bu ez serî xwe de hekî bikim sezgin dev ji dibe dev ji tiştên ku tu nikarî bikî û biguherînî berde berê xwe bide tiştên ku tu karî bikî û biguherînî sezgin ev hevok xweş bû ya wallahi xweş bû binivîse ji bîra me qeyde heye di qeydê de gav ez viya dibêjim tu li paş karî çepik dengê tilîlî karê me ya meraqanek ji kerema xwe re yani viya baş bû na em ê weya ayar bikin Murat ez dixwazim tiştek bipirsim yani arast ji pirsê bêtir belkî wek şîroveyek jî meriv binirxîne ev nerînên felsefeya stoyê weka ku rê li ber tevgerên mirovan digire yani wek ku rê li ber azadiyê digire tu dibêjî çi çawa yani sezgin dikarînek berfirêtir bikî tamam çawa em werbêjin felsefeya stoyê gava qala tevgeran dike dibêje tevgerên hûn dikarin bikin û hûn nikarin bikin ji nav hev derxin wan ji hev veqetînin yani mînak em bêjin ez dixwazim tiştek bikim hêza min qeweta min têrê nake lê dîsa dixwazim bikim lê felsefeya stoyê dibêje tu nikarî viya bike dev ceberde ma vî avayî em nikarin bêjin yani rê li ber azadiya min nagire sezgin bawer ke piştî hevokatiya ewlî min ew
باش اون کر یعنی افچ شیرو و یعنی برنامه بری تیبرام برنامه اولی از بیدن کدگو فلسفه چیه فیلسوف چیه اوتو انا لسر فلسفه استوی شیروه ولا حلال بشتره تفیروز صاحب مراد بخیرات ابو استغفرالله ما استغفرالله ناس ازگین یعنی اف تگو بویاوی ریلبر آزادی ناگرنه ور یعنی اراده من بیجم چاوا بیجم تگو هزام تیرنا کلی دی ساجی دوازم بکم فلسفه استوی دبیجه اگر هزات تیر نکه و تو به اصرار بکی تو به سر ناکوی گاوا به سر نکوی جی توی خمگین ببی یعنی جالی ذهنی و جالی روحی و توی خو بیشینی لما دبیجه خوزای ناس بکه خو ناس بکه و سینور خوی و خوزای ناس بکه یعنی لور دیسا اپیکتتوس دبیجه گاوا کو مرف سینور خو ناس بکه و زانه بکو کامرف دکاره چه بکه آنچنه که وی گاوی آزاد تبه yani ev tişt ber azadi nagre merv azad dike çünkü tuve gave irade xo xurturdu ki tu griday tiştek nabini yani gava tu tego ez duazım tiştek bikim le hezam tirna ke ez disaj duazım bikim tu nikari le tu griday uya dibini tu dbeji ez jboy bikim tu zori dedi xo le tu gava devje berdi tu dgije azadi yani tu griday uya namini ev minaka teda yani ligor felsefe ev minekate da ev ne azadiye ev tevgereke der xozaye Epiktetos dibêje yani eger tu sînorê xwe zanibî tu ê bêjî ez bi viya nikarim û ne mecbûrim bi viyara min jûl bibim tu ê ji bin esareta wî tiştî derkevî û tu ê xelas bibî û tu ê bigîjî azadiyê loma Epiktetos dibêje dev ji tiştên zêde berdin بدن hevalê xwe ji bo azadîbûnê Epiktetos wer dibêje peyamata girt te fehm kir belê min fehm kir çawa spas dikim mala tava yani eger te fehm nekir sezgîn dîsa dixwazî dubare bikim lê wela qirikam deşê û ew hevokên min got tew nayên bîra min yani ez dîsa dubare bikim a baş piştî qeydê tu bigire serî ji wir guhdarî bike na ji xwe bawer ki xwe şat fehm kirin lê tu zanî ji xwe em dubare li qehwe û felsefeyê guhdarî dikin jê têr nabin wele bi rastî jî bernameyek xweş e yani em jî bi malbatî lê guhdarî dikin mala ketkaran û qehwe vexwaran sezgîn li vir dixwazim tiştekê giring jî bêjim ji xwe tu zanî ez tim tiştê giring dibêjim tedî me got felsefe stoyê felsefeyê bo gîştina bextewariyê wek rêbazeke dibîne û felsefeyê wek tedawiyeke nîşanî me dide lê felsefeyê tenê wek tedawiyê nabînin yani piştî nexweşiya fikrî ji bo xelasiya nexweşiyê qala felsefeyê nakin berî nexweşiya zihnî jî qala felsefeyê dikin yani felsefeyê ji tedawiyê bêtir tişteke wek parastinê jî dibînin Murat qala parastineke çawa dikin parastin ji xwe helbet pir giring e yani bi felsefeyê em ê xwe çawa biparêzin li vir dixwazim fikrê Seneca bêjim Seneca jî yekê navdar e û filozofekê stoayê Seneca li ser vê mînakekê xweş dide felsefeyê wek mertaleke nîşan dide dibêje li hemberî nexweşiya fikrî li hemberî êrîşa fikrên nebaş felsefe wek mertaleke meriv diparêze û di jiyanê de hêza me ra zêdetir dike helbet ev nêrîn jî dîsa bi fikrên ku me qal kirin ve girêdayî yani dibe gava tu xwe nas bikî xwezayê nas bikî û zanibî fikrên şaş te ber bi şaşiyê ve dibin tu yê rê li ber van fikrên şaş bigirî û tu yê xwe biparêzî tu yê hêza xwe zêdetir bikî Murat li vir tiştekê bala min kişand ji bûyeran ji şert û mercan bêtir tim qala fikrê mirovan dikin yani fikrên me yên ser bûyeran tim van fikran derdixin pêşî belê ji xwe bo wan a giring sezgîn fikrên me yên li ser bûyeran e yani li gor wan xweza an tiştên nav xwezayê bi tena serê xwe baş û xerab ninin ev başî û xerabiyê em li wan bar dikin bi fikrê xwe belê bi fikrên xwe yani tiştên nav xwezayê tu bifikire tu bi şev dirê de diçî di nav tariyê de ji dûr ve dareke dibînî tu nizanî ev dar e tu dibê belkî tiştekê dinê be tu tiştekî din dime jiyê xwe de çê dikî xwe ditirsînî yani ev dar e bi tena serê xwe ne tiştekê dinê lê
ew fikrên tên li ser darê te ditirîne. Belê. Loma dibêje tu bi îradeya xwe bi fikrê xwe dikarî li hemberî xerabiyan xwe biparêzî an ew zirara xwe jî kêmtir bikî. Yani dîsa li ser mirinê dixwazim mînakek bidim, felsefe stoya dibe mirin bi tena serê xwe ne tişteke baş û xerab e. Mirin tişteke xwezayî ye, tişteke normal e. Ew başî û xerabiyê em li mirinê bar dikin. Yani dibêje bi nasîna xwezayê başnas bike, xwezayê fehm bike û xwezayê qebûl bike. Ev qebûleke ne pasîfe ne, yani nabêjin xwezayê jiyanî wer qebûl bikin û li cê xwe rûnîn tiştekî nekin. Sezgin wele îro tu şîroveyên tedî ez nexweşim, loma tu pir dajo ser min. Belê ne qebûleke pasîf e, dibêjin jiyanê qebûl bikin û li gor wî tev bigerin. Yani nabêjin jiyanê qebûl bikin û di ciyê xwe de rûnîn. Ev nêrînên felsefeya stoyê di roja me de sezgîn hîn jî giringiya xwe diparêze. Bi taybetî di dema koronayê de li ser felsefe stoyê pir weşan hatin amadekirin. Tedî dema koronayê de tê bîrate her şev royê 10 cara di Instagramê de weşanên zindî de hatin kirin. Li ser felsefe stoyê jî pir weşan hatin amadekirin, pir gotar hatin belav kirin. Yani li dünyayê wek di nav felsefeyê de wek dîsa derket pêş. Wek tu zanî korona wek nexweşiyeke mezin li dünyayê belav bû û em giş li mala xwe rûniştin. Yani çi xweş bû wan ro em li malê bûn. Yani jalîkî em dernetiketin derve kes ne dahat ne diçû. Yani psikolojekî xerab belav bû lê ji bo min nizam psikolojekî ne pir xerab bû. Psikolojekî xerab belav bû yani di hişê me de bi vê nevê. Yani nexweşiyeke nû ye me digo gelo evê nexweşî kînga biqede, gelo em ê bimrin, gelo evê dünya çawa biguhere. Yani çünkü hemû dünya di bandora wî de me. Yani belê bi rastî jî pêvajoyeke xerab û giran bû dema koronayê. Stoa li ser koronayê çi dibêje Murat? Yani dema koronayê de bi rastî çima stoa ew qas derket pêş? Bi rastî bala min jî kişandibû wê demê. Stoa, felsepeya stoayê di dema koronayê de sezgîn çima derket pêş? Arast ji bo wî divê em qala wê bikin. Temsîlkarên felsefeya stoayê Marcus Aurelius. Ew tedî di beşa berê de me gotibû gelo telafûza wî çawa ye. Gohdarên me nivisî bûn mala wan ava telafûza wî. Marcus Aurelius sezgîn împaratorê dewleta Romayê ye û ji nexweşiya webayê miriye. Tedî weba jî wê demê yani hema bêje hemû Ewropayê girt bin bandora xwe bi milyonan însan birin. Korona jî pandemiyeke wilo bû. Weba wê demê û li gor teknolojiyê tedî nikarbûn tiştek bikirana. Arast niha jî pir nikarbûn tiştek bikirana. Di rewşeke wer de felsepeya stoyê ji me re çi dibêje? Dibêje ev rewş perçeyek jiyanê ye. Ev nexweşî perçeyek jiyanê ye. Dibêje eger tu ji mirinê ditirsî, mirin ne tişteke nû ye? Yani korona nebêjî ji xwe tu yê rojek bi şiklekê bimrî. Dibêje vîrus bi tena serê xwe ne xerab e. Fikrên me yên li ser vîrusê rewşê xerabtir dike. Yani di dema webayê de jî werdigotin. Digotin nexweşiya webayê an korona tenê dikare zirarê bide bedena te. Yani dibe pir evê te bikuje, lê mirin jî ji xwe perçeyek jiyanê ye. Lê fikrên te yên li ser nexweşiyê ew tirs, endîşe, xemgînî wê zirarê bide ruhê te, zirarê bide mejiyê te. Li gor stoyê ev jî ji mirinê xerabtir e. Yani dibêjin fikrên me yên li ser tiştan, ji wan tiştan bêtir zirarê didin me. Tirsa li ser nexweşiyê jî nexweşiyê xerabtir e, tirsa mirinê ji mirinê xerabtir e. Ez ê veya jî binivîsim. Ya jî binivîse. Murado Tales. Tamam. Yani bi rastî tiştê balkê jî dibêjin. Yani kam jî biceribînin, nizanim belkî em jî felsefa stoyê bixin navenda jiyana xwe. Yani pêşiye sezgîn ji tiştên zêde xelas be. Murat çî min zêde ya? Ji tiştên zêde xelas be, xwe jê xelas bike, felsefa stoyê baş fehm bike. Ji bo te dibêjim yana. Sağ ol Murat, spas. Yani bu fikrên te û alîkariya te ya ji dil. Murat, qehwa me diqedi û qirka te jî wego değişi. Em hêdiyê dî bernameya xwe neqedîn.
سازین قرکام جی بیشیش بای گفتاران از بدومینم ve çay tişteki davi hebe ama و سازین تو قهوه خو برزوف هد خویا yani na kahva mı heye mecbota got yani يعني هين برنامج نعطيني بيه تدبي قهوة قدية أو هذا مرة. برنامج بقدينا نظام ممكن هدي nana gotnata hebe devam ki yani يعني وقت قلتنا كداوي تديمجو تداوي درمان نيرينين فلسفة استوي مجو وقت تداوية كدرت كبه پیش بريمه وقت تداوية كبو نقاشين روحي وذهني سezgin evre baza felsefe astoi brastiji de psikiyatriye de bu tedaviyete bikaranin ev kognitif behavioral çavte xondene behavioral ona zahmet ya behavior kognitif yani ev terapiya zihni u tevgeri tevgeri kognitif behavioral terapi embejin hem veya dur bir montaj lazım yani vakt tedaviya zihni u tevgeri belki hem dikarım bina bıkın de psikiyatriyede sezgin ev tedavi hinci te bikarayn o hinci tedaviye ke gringe binge ha xo disaj nerin stoya digre yani dibe gelek fikrin xarab gelek ev fikrin ku taaciz dikin tu dev joan berdi ev jiyana tenek sıvıktır bibe barete sıvıktır bibe ev xemginiyate kemtir bibe yani tişteyin ku tu nikari buguherini لسر وان فکر خو بگوهرینه یعنی تو نکاری مالباتا خو بگوهرینی تو نکاری گلک تشتا بگوهرینی تو نکاری دنیای بگوهرینی امکارن فکر خو بگوهرین گلک جرام نکارن کاری خو بگوهرینن گلک جرام نکارن باجار خو بگوهرینن لی ام فکرین خوین سروان ام دکارن بگوهرینن خو گلک عاجزی می روحی جی yani dınav jiyane del servan tişta çeydi be. Yani kalabalığı ji tiştedini ji pırskrikin paşeroji an ev endişe yap siberoji dibe tunu karivana buguherini le fikri xo tudukari buguherini ev ji tedaviye ke bevi şekliye u hinji tebkarani. Brasti Murat tişte mühim bun yani gelek jibo bavar dikim jibo godarin me jive kerhat ibn em ev bername des be terapi kan sezgin ya ne karime di sadece terapiye ki felsefi kahveyi u felsefi kahve şu kaş yerdik tuzanı Murat spazık malata avatır sezgin kahve قضية أجر بدلية تبع برنامج بقدينا. أم بقدينا جبوي دنجي خو قرقا خوج جهداران ليبوريني دغازم أم خاطر بغازن و شو هناك رابنا مجرون شنيجي أم عاجز بون هم كل سر خو بجارن. باشه بله جهدارين هجا حتى برنامج كدن بمن دناف خيرو خشيدة. جهدارين هجا حتى برنامج كدن بمن خشيدة بقحو فلسفة نمينن بخاطره قهوه و فلسفه